Telebîneran dîsan behsê rewşa Sûriyê dikin. Gelek caran em behsê rewşa Sûriyê dikin. Ji xwe hemû dinya behs dike. Hemû ragihandin behs dike. Hemû welatên xwedî bandor behs dikin. Civata ewlekariyê berdewam behs dike. Lê li ser erdê kêşa Sûriyê xirabtir e û baştir niye. Gêr Pedersen dibêje niha Sûriye di waqeyê xwe de sê beş e. Esed jî dibêje ne beşek e. Henî rewş gelekî tevlihev e. Farûq Hec Mistefa Serokê Rêxistina Berçav li Kobanê ya Rojavayê Kurdistanê digel me. Kek Farûq dema te baş be. Ez bawerim bîra te gelek cara aha li vir li taniştame me rewşa Sûrî gelek şopandiye. Her weke xwe ye baştir nebûye xirabtir e. Gêr Pedersen dibêje îtir rewşa Sûrî bi vî awayî ye. Wezîrê Derve yê Rûsyê dibêje gerek ye zîtirîn wext mijara gotûbêjkirina destûrê Sûriyeyê nû dest pê bike. Bi dîtina te dê dest pê ke? Eger dest pê bike gelo dê encam hebe? Spas cejna we pîroz be bi rastî. Ew tedî sê qonax ve dawiyê derbas bûn. Qonaxa a Roma, piştre jî a Astana û ez karim bibêjim qonaxa yanî Veesiya yan a yanî hebeke îstîrahek Bêderson jî biribû çûbû îcazê jî. Lê rewşa Sûriyê bi yanî Bi rastî jî dibe pêş yanî pêş keve û rewşa Sûrî jî tê naskirin di rewşa destûrî de tiştek niha li emeliya siyasî çênabe ji destûrê bîtir. Ev destûr jî mehin pir derbas bûn bîtirî diyalogekê hate çêkirin. Cîgira a Bêderson li Şam gelekî rûnişt û belkî heta niha jî li Şamê ye axaftina çêdike û bi yanî hevserokê dînê ê opozîsyonê jî Hadî Behra re jî Bi rastî ev li va gişkî jî ji bo karibin civaka yanî civata a ew ê a şeşa ava bikin. Civata şeşa jî tê xuyakirin ku opozîsyon dibêje em naçin civatê heta ku zelalî çênebe ku em kê ser çi biaxifin. Rejîm jî xwe dibîne qewîn e çimkî Rûsî Di paşê de nin û Rûsî jî yanî ewana Belê, belê kak Farûq, taben ev gotûbêje demekê de ne, rewşa vê gavê Sûrî di qonaxeke din de ye. Vê diyalogek. Belê, rewşa Sûrî tu zanî di qonaxeke din de ye. Mijara me na Esed heta hedekê li gor tê te pêşbînîkirin hatiye garantîkirin. Amerîka dibêje neçe, ev e Sînê dibêje mustehîl e biçe. Rûsya piştevaniyê wê dike, welatên Erebî peywendiyên xwe digel baş dikin. Muxalefeta Tirkiyê Kemal Kiliçdaroglu gelek bi israr e ku îlaqetên xwe digel Sûriyê careke din xurt bike. Serokkomarê Iraqê digel Serokkomarê Sûriyê diaxive. Enî rewşa rejêma Sûriyê hinekî garantî bûye ku ew dê bimîne. Gelo di vî serûberî de din qîma zu'fa rejêma Sûriyê de amade nebû tenezulê bo opozisyonê bike. Opozisyonê jî tu zanî çend pert û birav e. Henî di vî demî de dê çi derencam hebin van gotûbêjan? Rastî yanî wa Esed biçe biçe. Rejîm were guhartine were guhartine. Çimkî bîtirî biryarek heye û ew biryara biryarên mezin in. Biryara dawê dide dide pênc çar biryareke siyasî ye. Yanî ne biryareke mirovetî ye. Ku biryara mirovetî a Sedam Hisên xiste xwarê bû sedema Sedam Hisên bikeve xwarê. A li cem Beşar Esed biryareke siyasî ye û çar Merhele tê de hene. Merhela yekê el-hukm el-intiqalî, merhela didiya destûr destûr û intiqabat û mersela terorê. Yanî wa rejîm biçe. Lê niha rewşa rejîmê ji rewşa opozîsyonê saztir e ji ber ku opozîsyon yanî bi rastî îrada xwe û ewa xwe teslîme yanî hin dewleta kiriye. Hin dewletên îqlîmî jî ne ê duwelî jî Ev ya yek ji kêmasînê hane opozîsyonê. Na opozîsyon bi xwe di diyalogeke mezin de mumkun yanî em bibêjin dezgehên ne yanî muesesatên ne ê di opozîsyonê werin avakirin lê werin avakirin ne avakirin tiştek heye nê bi xwe Kewata kewata kak Faruk taben ew serincate ye wa em li ser erdê dixwînîn û em mutabaa dikeyn û daxuyaniyên welatên zilhêz guhdarî dikeyn behsewndî dikin ku Esed wê bimîne yanî bi heqîqeteke ev ev Tu bi xwe jî mutabeyê dikerî. Serin jî tiştekî cuda ye. Tu nabînî gel û mana Esed heta vê gavê bê minetiya wî, bandoriya wî berhindê ye ku opozîsyona Sûrî opozîsyoneke xwedî stratejiyeke hevbeş, îradeyeke hevbeş, opozîsyoneke heqîqî ya Sûrî nebû wekî gelek caran bêguman serin ser vê yekê heye. Niha te dî duho do hema tiştek livek çêbû Melikê Urdunê yanî daxwaz ji Amerîka kir ku Sûriye do vekedînê vegere Cama Erebî û rolek wê di nêv Ereba de û di nêv yanî rolek îqlîmî jî bilîze. Bi rastî heta mersela Libnanê jî tê xuyakirin ku. Sûriye yanî ne xwe nede ser hevdê ku Sûriye nebe dewletek qewîn Libnan jî saz nabe û li Iraqê jî yanî roleke Sûriyê di nêv Şerq el Ewsat de roleke muhim heye. Lê Emrîkan ez bawer nakim razî bûbûn va yek. Ê dibiya tiştên dîn jî te dî hinek yanî vê talê silh hatin çêkirin hinek sefaret û û konsul li Şamê hate ew kirin. Ev na gişkî kesî negotî Sûriyeyê em e bi rengekî mubaşir yanî live yanî direkt bişkeyînin. Ew yanî şikestina Sûriyeyê ew rejîma Sûriyeyê û çûna Beşar el Esed bi rê emeliyake siyasî û unwana wê jî didi didi 54 e. Ev didi didi 54 heta niha nemiriye feqet tiştekî tenê tê kuşt yanî kare vê didi didi 5 bikuje ku wextê vê re dibên yanî mesadirê malî yanî mewardê malî ku nemîne ku tu dewlet demî vê yanî bêmane komîte nekin û dewlet hêdina destê xwe jî bikişîne tabê Umma Muttehide yanî UNK çi bike wa vê çaxê emeliye were sekinandine heta niha kesên hane dem yanî heta saleke din jî demê komîta destûrî heye û niha jî jê re dilivine ku ji bo yanî demeke dîne jî yanî temwîleke jê re pêk bînin û heta niha tedî axaftin li ser mersela mirovetî jî tê çêkirine yanî bê dirûstin bi xwe yek ji libên xwe û armancên xwe li Mosko ne tenê lijna destûrî ye mesela dîne jî mesela mirovî ye jî mesela niha Idlibê jî Belê belê kak Farûq mijara Sûrî gelek rehendê tu hene tu zanî rehendê gelek rehendê tu hene. Tedaxulatê teqlîmî da başbûna Sûrî nizanim çi yên welatên zilhêz lê em behsê civîna Geir Pedersen di gel wezîrê dervê Rûsyê dikein. Dibêjin careke din civînên Cinêvê bêne destpêkirin. Taben tu zanî Cinêvê gelek civîn ser Sûriyê hatine kirin heta vê gavê jî xir bên nek bê encam bûn. Tenanet rewşa Sûrî tes'îdtir lê hat, metirsîdertir lê hat. Kewata di vî çarçovî de li ser demê Biden heger careke din Cinêvê bête vejandin gelo bi dîtina te dê derencamekê wê hebe? Na mumkun tunebe, mumkun tunebe û ez bawerim jî ne şeş û ne heft û ne heşt hebe. Yanî ev dîdariyên hane Cinêvê çê dibin, komîta destûrî çê dike, çê dibe bil esl ne ser riyake rast e jî. Yanî ti cara komîta a biçûk dare axaftine yanî bimane komîta çûk wezîfa xwe û rola xwe ku destûreke biwîne. Kînga tê wînandin Wextê axaftin çê dibe. Kî ke axaftinê çêke? 105 axaftinê çê nakin. 105 çê dikin. 105 jî be yanî hêzê civakî re û ê civaka sivîl û kesên hane logel û yanî bêmane partiya û ew ewana gî axaftineke çê dikin pişt re dare yanî ev komîta biçûk a 45 çê dike. Di seri de jî ne yanî ne ne ewek heye ne yanî nesazkirinek heye. Ev komîta çûk Bes feqet ji bo ku bibêjin yanî emeliya siyasî hîn li ser nigê xwe ye, li ser pê ye û neçiye û inhiyar nebî û feşel îla nebîye. Lê tu werî bi rastî jî karên dînê dibe batankirin, dibe bîna sîqa batilkirin, dibe yanî bîtirî dîdariyeke duwelî li ser mistewa muarada, hemû muarada, muarada bi rastî ne îtîlaf tenê Ew kesên hane ku îrada xwe teslîm kirî ne îtîlaf e. Yanî muarada bîtirî beşekê ye. Muaradane hene tew bil esl yanî hîn heta niha neketine nêv mesarî Cinêfê ye. Yanî li mesarî Sûrî libeke mezin gerek e û riyake dirêj gerek e û destûr jî ne mehek û ne du meh û ne sê meh û ne deh civat jî bi rê naxe. Kewata eger dawî pirsa min eve be Kek Farûq. Weke te gotî ne civîne ku ne dew ne nizam çend civîn derencam rewş hel nabe. Tu niha li Kobanê tu rewşa wê rê zanî girtina ava çemê Firatê ya Elok li ser hesekê milyoneke xelk tînî dibînin henî bi hemû awayan şerê xelkê Sûrî û xeza Sûrî tê kirin ji bo berjewendiyên welatên eqlîmê welatên zilhêz. Kewate gelo tu pêşeroja vî welatî çawa dibînî? Pêşeroja vê welatê na ez ez dibêjim yanî yek jê em bibêjin gava yekem wa rejîm biçe a di diya dîsa rêwek em dikevine riyake dirêj mersela li hevkirinê û mersela destûreke liyaqî vî welatî û liyaqî vî xelkî hanî heyî mersela mirovetî hîn hîn heta niha pirseke mulihe pirseke li ser nigê xwe ye yanî em ji mersela mirovetî xelas nebûne nazihîn in ê xelkê erdê xwe çûye xelkê ê texîr demografî di herêmê me de hatin çêkirine. Û heta di herêmê dînê de Şam de jî hatî çêkirine ev yanî ev ya sebrek pê gerek e û ti cara jî me yanî gor xwendina min gorî tecaribên dewletên hane ku şerê wek serê Sûriyê çêbûyî bi rojeke bi didiya çênebê feqet Dayton çêbûye ew jî berjewendiya Ewropa û Emrîka hat xwestin ku dawiyê ji şerê yanî Bosna û Herseka deyne wana gî hemû kaşke Îtihada Ewropî UN û Emrîka bibe Dayton bibe ew li Emrîka û destûreke yan bê mane qonaxek siyasî newerin avakirin. Daytonek Sûriyê gerek e, ew daytona jî tê xuyakirin hîn dema xwe natiye bi rastî. Belê kak Farûq em ê bişopînîm zanin gelo wê rewş berev kî ve biçe ekî dê gelê carên dijî ser axivîn. Farûq Hec Mistefa Serokê Rêxistina Berçav li Kobanê digel me bû. Gelekî spas êvar baş. Spas êvar baş serçav.